Em gelê Efrînê gelê aştîxwaz in. Me ti cora di dîrokê de me wek Kurd êrişî derdora xwe nekiriye. Kurd heqê wî heye bersîva xwe bide. Ji heqê wî heye mafê xwe, axa xwe, pîrozbûna xwe biparêze. Gelê Efrînê ti cara axa Efrînê ber nade bila Erdogan baş zanibe. Tayyip Erdogan ne bi tov û ne bi tivinga nikane sêvîl û xelkê Efrîn hev hemî YPK û YPJ ne Erdogan. Dibe Efrîn întîqam, întîqam. Em jinên Efrînê, em hemî Evista ne, em hemî Barîn in û heya nuqsa xwîn di canî me de heye em ê heya dawiyê berxwedaniyê bikin û ber xwe bidin. Û em tu car em ber nadin erdê xwe û axê xwe û îro jî bi hezaran şehîdên bi sedan şehîdên me jî ketine û birîndar jî ketine lê tek însan di vê Efrînê de jî heger bimînê Efrîn bi ser ketî û Efrîn tu car em dijmin re nêlin. Xwedana Efrînê! Gelê Efrînê em tu carî qehremanê xwe, şervanê xwe bi tenê nahêlin di çeperên şer de. Em jî bi erka xwe yî mirovahî, bi erka xwe yî netewî îro em radibin ji bo gelê xwe, ji bo hemû şervanê xwe û ji bo tevayî dinyayê. Bila dinya bizanibe em ji bo wana şer dikin, em ji bo wana em xebatê dikin. Bijî berxwedana Efrînê! Eger ku çavê min jî kûr kirin, ez ê bi hêrsa dilê xwe bersiva van êrîşa bidim. Eger dilê min jî qetandin û pelçiqandin, bila wê hingê ez bibim şehîdê Kurd û Kurdistanê.